Îşe gelî bawermenda, gelî mislimana, weqatîlûhum, bi van kafira re herb û cîhadê bikin, bi va kafira re şer û pevçûnkê bikin. Hetta la tekûne fitnetun, heya ku fitne yanî şirk yanî kufr nemênê. Yanî hukmê kufrê betal bibe. Hakimiyet bikeve destê Îslamê de. Hakimiyet bikeve destê Xuda û Pêxember de. Heya ku hakimiyet nekeve destê Xudê û Pêxember de, heya ku şirk li ser wê erdê hebe bare şer bikin. Kengî şirk nema, êdî ji we re teslîm û bindest bûn, a êdî hingî dev şerê muşrika biqerin. Weqatîlûhum, bi wan re şer bikin, hetta lâ tekûne fitnetun, heya ku fitne yanî şirk nemênê, we yekûne dînu kulluhu lillahî, û dîn hemû ji Xwedê re bê. Dîn ji Allah tenê re bê. Yanî li ser erda Xuda ji Allah pê ve ji ti kesî dî re îbadet û taet newê kirin. Heta hingî min ê bare şer kirin. Ê niha misliman em şer dikin, ji xwe misliman nemane kî. Dev ji kafira berde, ji xwe misliman bi xwe dibêjin qehr olsun şerîat em şerîatê qebûl nakin em ê komûnîzmê û sosyalîzmê û demokrasiyê û layîqliqê girin. Ya misliman bi xwe dibê yaşasın demokrasî. Ya misliman e dibê demokrasî. Ya demokrasî dînê demokrasiyê hakimiyetê didê millet ji Allah distênê didê millet. Û dînê îslamê jî bê hakimiyet înil hukmu îlla lillahî, hakimiyet ne ji ti kesî re îlla ji Allah re ye. Yaw misliman bi xwe ji bo demokrasiyê xwe dine kuştin. Yaw misliman e ji camiyê derdikeve û ji bo demokrasiyê xwe dê kuştin. Ji bo komunîzmê, sosyalîzmiyê xwe dê kuştin. Ê ma ne ecêb e yaw. Fe în întehaw, eger vana men'a xwe ji kufrê kir, fe înnellaha bîma ye'melûne basîrûn, Xwe Teala bi tiştê ku ew dike, tiştê ku ew kafir dikin Xwe Teala wan dibînê, wê wa ceza bike serê. We în tewellew, heger ev kafir berê xwe ji îmanê bizîvirênin, îman bê em qebûl nakin, em şerîetê qebûl nakin, em îslamê qebûl nakin, em demokrasiyê qebûl dikin. Em komûnîzmê qebûl dikin, em sosyalîzmê, kapîtalîzmê, ateîstiyê em qebûl dikin, em layîqliqê qebûl dikin. Wextê ku wilo gotin, Fe'lemû, hûn jî zanibin gelê bawermendan ku ennellahe mewlâkum, Xuda alîkarê we ye. Hûn wezîfa xwe bikin, wê Xwedê alîkariya we bike, wê Xwe Teala zaferê bide destê we. Ni'mel mewlâ we ni'men nesîr. Xuda mezinekî qenc a, xwediyekî qenc a û alîkarvanekî qenc a. Belê.